Min rastîn Îbrahîm Mihemed Şefqet e. Min tevgerî Harûn Kobanî ye. Ez ji Kobanî me. Gundê Îdanî sala 2001 wir dayik bûme. Em malbatekî heşt biran in, çar xwişk in. Em malbatekî welatparêz in jî. Malbatekî di xwezayê xwe de di erdem diçînin, genim diçînin, ce, nok, nîsk em va tişta diçînin. Darê me hene, wa dara de mûcin dibin, darê zeytûnê ne, fistiq e. Rastî yanî jiyana me winî berdewam dibû. Min xwendiye jî heta refê niha Xwedê me zehmetî pir dikişand. Yanî em sê kîlometer belkî heya çar kîlometer em sibê derdiketin saet şeşa em diçûn yanî heft û nîv yanî me digot em xwe pêgîne ji bo em bileheqin medreseyê. Û her sal wisa em diçûn yanî me zehmetiya ke pir dikişand. Em dihatine malê em pir kêfxweş bûn dema em vedigerîna malê me digot em tedî rê dirêj e em diçûn dihatin em birçî dibûn zarok bûn. Çûn me dît dayika me li me re xwarin çêkiriye. Em diçûn ser xwarinê me xwarina xwe dixwar. Vedigeriyan pezê me hebû. Em diçûne ber pezê xwe. Me pez dicêran. Ber pez me ji xwe re dilîstin. Mirîşk hebû, me mirîşk xwedî dikirin, me hemî tişt yanî hemî tiştê me yanî xwezayî bû. Yanî bavê min yanî tu kar me nedikir. Tenê karê zîreet û pez yanî ne sineet tişt mişt dest me tune û me bi va hobî xwe xwedî dikir. Karê zîreetê, karê pez. Gundê me mezin e yanî ne mezin ne çûk e yanî 70-80 mal heye. Hemî gund em wisa yanî jiyana me tev bû. Yanî em dê wekî komîner bû. Em winî hevdara me yardim dikir, em dişixulîn. Karê te hebû em diçûn cem te, karê me hebû em diçûn me hevdara yardim dikir. Zivistanê de te dî min behs kir em sibê diçûn me digot em zû biçin em bileheqin medresê. Yanî bes em kêmekî du deqa, sê deqa, pênc deqa em dereng bimana. Wa demê me lêxistin dixwar, me dan, taybet kurd bû. Tu kurd bûy, te da. Yanî wextê nexweş te re dike, tu kurdî biştexilî, qedexe bû. Got tek ziman e, tek al in em. Yanî behsa dewlet dikirin. Mafê me tune bû. Azî pir çêdibû. Me pir lêdan xwe, me pir ew kir dest ustaza da. Tedî me lêdan pir dixwar û îşkence hebû yanî. Ber va wê diçû bavkê xwe re digot, min digot wisa dikir, digot ji bo tu fêr bibî. Min got ji bo fêr bibî kurdî ez erebî ya nizanim biştexilm. Hevalê xwe re kurdî ew dikim. Digot tiştekî nabe barê me ketiye ma me çi bikine. Ber va wî herî dawî min dev jê ber re da. Dev jê ber re da 2000 û em bê 14 bû. Wa demê şer çêbû. Şerê tedî DAIŞ'ê Girê Spî hatin gihîştine nêzîkî gundê me di wa derê de sekinî. Di wa derê de heval dihatine gel me diçûn dihatin diçûn min digot bav û birayê min ev çi ne? Digot heval in. Tenê ez zam heval çi ne ez nizanim. Digot pûjî ne. Ber va wê yawaş yawaş bavik min digot ew heval in û behsa mafê mafê me dikine, behsa nasnama me dikine, behsa kurdayetiya me dikine. Ber wê me fêr bû yani me ji hevala hez kir. Kurd in, em diştexin bi hev re. Em rabû şer dest pê kir hat. Hat ê heval tedî tiştek tune. Yani heval heye yek belkî her pênc şeş hevala qilêşek heye. Me heva yardim dikir. Me qilêş yanî birayê min ew jî bi hevalan re kar kir. Yardimî me dikir. Yanî şerekî hova hat. Şerekî pir mezin bû. Tangan, obîsan hemî der talan kirin. Hatin gihîştine gihîştine gund gundê Serzorî. Wa demê yanî nêzî me ye du kîlometre ji me ve xuya ye. Em dê mekteba Serzorî. Di wa derê berxwedaniyake mezin çêbû. Yonze heval bûn. Heta herî dawî berxwe dan. Nehiştin. Sê roja çar roja ew ten yonze hevalana berxwe dan. Di wan mektebê de nehiştin DAIŞ derbas bê. Herî dawî derfet nema. Zexîre bi heval nema, tişt nema. Heval wadeyê xwe çalakiyake fedayî kirin. Wa demê em derketin. Derketina dervê welat, malbat hemî em çûn. Dîsa wa demê em dîsa çûn dervê welat, me çanda xwe ji bîr nekir. Dîsa me pezê xwe, pez hewan, me pezê xwe xwedî dikir. Em çanda xwe re bûn. Em neçûne bajar, em li gund bûn. 2017 em vegeriyan. Em hatin ewê. Hatine gund. Di va demê de kurê birayê min Şehîd Herekol tevlî hevala bû. Sê meha di çar meha ew şehîd ket va derê de. Bandoreke pir mezin bû yanî. Dema şehîd ket va demê em ketine ferqê şehadet çi ye, bo çi şehîd ketiye, bo çi çû. Demê ev biçûk bû, emrê min evê danzdeh sal bû. Hez dikir hevala re herim werim tedî biçûk bû heval siyamend hebû. Got dema tu mezin bû wa demê tu werî gel me ya me kar bike. Birayê min kurê birayê min din ew jî çû. Şerê Kobanê de ew jî gazî bû. Dest hazva da qutbû. Ku Birayê kurê birayê min telefon kir got gerek e ez werim. Ji bo ez silahê qilêşê hevalê birayê xwe rakim. Ew jî hat. Ew jî sed de Tişrînê de. Bavê du zaroka bû. Ew jî di wa derê ez şehîd ket. Dema şehîd ket yanî bandoreke mezin pir da ser me. Wa demê Me got gerek ez jî biçim. Rêkova şehîdanan bişopînim. Ser rêkova şehîdanan bimeşim. Ser felsefa Serok Apo em va rêkê bigihîne dawî, bigihîne azadî. 2000 û dawî dawî 17, 2018 soza xwe da ez çûm. Ez çûm Girê Spî tevlî bûm. Focî Şehîd Hogir. Dema tevlî bûm destpêkê derbasî perwerdeyê eskerî bûm. Çûme perwerdeyê eskerî fêrî selahê bûm hemî tiştî. Berdî sê mehan derbasî perwerdeyê îdeolojî siyasî li Kobanê. Gundê Şexler wan demê derbasî wa derê bûm. Ji bo çi derbas ji bo ez fikrê ez zan bim. Ji bo çi ev şoreşa rabî ye. Armanca ev şoreşa çi ye? Ji bo çi Kurd dosan in? Wa demê me nas kir. Yanî Kurd hatibûn helandin. Bê nasname bûn. Ber va wî seroketî rabû. Nû da zindî kir. Nû da rakire ser linga. Berdewam kir me bi hevaltî, bi hevalê xwe re em meşiyan, tevger. Herî dawî 2019 de şerê Tirka şerekî wehşetî dest pê kir. Şerekî pir mezin bû, bi uçaxa, bi tanga, şerekî bi ûvîsan. Derfetê me tune bû, tenê çiyayê me hebû, qilêşê me hebû, bîsfîngeke me hebû, bîkseke me hebû, tiştekî me tune bû. Ruxmî wiha wî de berxwedaneke mezin tê de çêbû. Me ber xwe da. Bû çi me ber xwe da girêdabûna me axê re hebû. Me ber xwe da. Li şehîd Evîn hebû, ji Kobanî bû. Şehîd Delîla hebû. Em tenê çar heval bûn, de hevala xwe de hevala jin bû. Me cevak tenê girtibû. Bû çaxa lê dan, tangan, me ber neda. Min bi rastî mîrada jinê di wa derê de nas kir. Mîrada jinê. Şer dikirin, şerekî pir mezin dikirin. Yanî hevalên yanî qediya bû xilas bû me digot heval îdî xilas e. Got heval ne xilas e berxwe bidin. Heval jin bû. Herî dawî em şinda çûn çikî em didî pir ser me em şinda vegeriyan. Min dî heval paş min e. Got heval nema em gerek em piçî şinda vegerin got heval. Yani herî zoyî bi zorê ye me derxistin. Yani em kî dedî dibêjî çi em kî boş boş şehîd bikevine em. Yani va demê yani girêdabûna xwe di axê de hebû. Armanceke pêş û hevalan bû. Armanceke pêş me bû. Ew qasa şer me dikir. Herî dawî Me şer kir. Rehet rehet heval re jî. Ku heval şerêyekî pir mezin e. Hêdî hêdî em şinda vegeriyan me xeta herî dawî girt. Me wa derê de cî xwe girt. Me nehişt. Li wa derê de me xwezeltî xwe her tiştî kir. Ew qasa top, ew qasa uçaxa û keşifa li me dan tu carî me ber neda. Şehadet jî çêdibû. Hevalê me şehîd jî diketin. Bi rastî me zor û zehmetî pir dikişand. Yanî bi rojana bê av, bê xwarin jî em diman. Tenê yanî hedefek, armancek pêş me bû. Ber va hawî girêdabûna me hebû bi felsefê Serok Apo re, bi xetê şehîda re me zehmetî pir jî dikişand ber va hawî. Me berxwedanî dikir, me tekoşîn dikir. Me tu carî ber neda. Teyba şehadetê hevala hebû, ew qas heval şehîd diketin. Gel me. Şehîd Dijwar hebû, gundê Mîr Erebê bû. Hevalekî berxwedan bû, hevalekî tekoşer bû. Her cebhê de cî xwe digirt. Moral da hevalê xwe. Yanî şehîd ket, dema şehîd ket moralê me neket, ti carî em moralê me nakevbû. Yanî her dawî me xwe pêş xist. Me got ji bo em liyaqê va şehîdan derkevin, em ê rêkê va şehîdan bişopîne. Em ê ber xwe bidine. Rojekî rojan gundek hebû, gundek jêr bû, heval û gerek ev gunda em bigirin. Tedî zû hakimê ser me dike. Em çar heval çûn. Çar heval, du hevala jin bûn, du hevala xort. Em çûn. Bi şev saet 1 bû. Derbasî çalakiyê bûn. Ew gund teqrîben ser 100 malî re hebû. Yanî xilalî rib saetek 20 deqe ber xwe neda ew gunda me girt. Yanî zêdeyî 50-60 çeteyî tê de hebû. Ev gunda me girt. Dema ew gunda me girt êrîş ser me hat. Bi tangan, keşifan, bi teyaran. Yanî ew gunda ser me de dûz kirin. Yanî wa demê saet 4 bû, 4 esir. Me nedî em nizan çi bû. Carekî nihêrî me ez erdê me. Wisa xwe nihêrî birîndar bû me. Heval nihêrî ên du heval sê heval ew jî birîndar in. Yani me zehmetiya kişand. Derfet tune bû. Xeta cebhê ye. Di cebhe dişixulê. Zêdê du saeta birîndar bûm em cebhê man. Êrîşî hat. Hevala dedî em tenê du hevala wa derê de man. Her dê hevala û êrîşana sekinandin cebhê de. Du heval jî zati birîndar bûn. Nehiştin yanî berxwedaniya wa hevalana em niha ez va derê me nêv hevalê xwe da me. New berxwedanê wa hevalan ba zati çeteyê gund bistan da em ê di wa derê de biçûne jî. Piştî va wî derfet çêbû heval erebe rê kir. Ez hatim em derbasî xestê Çelebî kirin. Hiç nesekî ambulansê siwar kirin hevala em şandin Kobanê. Dema em birîndar bûn min xwe nihêrî min dî destê min yanî çûye. Hundirê min yani dema ez ew dikim min dî xwîn lê min re tê ye. Min got destê min çûye. Wisa lê nihêrî tenê wisa min ew lê geran. Me got ji bo xwîn neçe. Zehmetiya me kişand. Dedî hevala ji destê min girê da xwîn bû yanî hemî hundirê me, zikê min va derê, ningê me, serî me, hemî derê me ji yanî parçe bûn. Hevala îshafa tewelî em dibêje hevala min ra kir. O demê heta heval hatin. Heval hatin em ez îshaf kirim. Em çûne xestê, xestê em derbasî xesta Kobanê bû. Xesta Kobanê got ew hevala rewşa xwe ne baş e, gerek e biçine Mimcê. Em çûne Mimcê, hevala wa derê tedawî min kir. Saet 8 de ez bin emeliyatê de bûm. Heta saet 4 sibê, 4-5 doktor bûn. Ew hundirî min hemî vekirin derxistin ji nû de çêkirin. Zehmetiya ku em pir kişand yanî. Destê min çûbû ew hemî sîx tê xistinekê. Ew hemî birîn wisa nedûr hemî vekirî bûn. Min got heva heta mehekêkî bin kontrolê got îhtîmala yanî nexweşî pîs têkeve em qut kin jî. Destê hevala wa derê saxê. Hevala texsîr nekir yanî. Tedawiya me jî nihêrî. O demê ez birîndar bûm, ez hatime Helebê. Piştî Helebê emeliyet min re çêkirin. Îshafa teweliyê yani bê mesal kirin. Pişta derbasî Heleb bû. Bajarê Helebê heftokê ye. Ez li wa derê mam. Li wa derê jî hevala tedawî me kirin. Li wa derê nû de emeliyat kirin. Ji nû de sîx tê xistinekê bilatîn çêkirin. Em vegeriyan. Dîsa hatine Mimcê. Em hatine Mimcê. Hevala got derbasî malê birîndara bibî ji bo tedawî te. Derbasî malê birîndara dibûn sibe û êvarê destê me diguhêrîn birînê wî got ji bo. Pîs nebe, nexweşî pîs nekeve kê. Elmim cêmam heta bîçekî baş bû ez çûme Tebqayê. Li Tebqayê dîsa malê birîndara cîmey fîzîkê cihê bû. Me tedawî fîzîk me dît. Heta du sala me fîzîka xwe dî nêv hevala de hemî heval me fîzîkê xwe dî û Me karê xwe jî dike. Dema ez birîndar bûm, xeber gihîşte malbatê cuda. Ez nizam çawa gihîşte yekê. Yanî got teyare ye, li hevala xistiye. Tê teyare çawa ye hevala xwe heval ma sax difilite. Min got şehîd ketiye. Şehîd ketiye yani va pişt re behs dikine ha min re. Dibêje me gotî şehîd ketiye yani çawa yani teyare li meraxê wîsan bifilite. Va demê yani hate ez dîm kêfxweşiya kî moraleke mezin hat ez dîm birayê min bû. Û tişt nabe û birîndar bîye, hemî heval birîndar dibe û tu jî birîndar bîye, te parça canê xwe te da ji bo va welatî. Ez hatim yanî min cara hevalê birîndar nedîtin bûn yanî hê konî mal heye malê birîndara hemî wisa têda bin heval hemî bi hevdir re. Hatim derbasê malê birîndara bûm min dî heval hemî birîndar e ê destê xwe qute. Ê ling e, ê çav e. Wisa hevala dinêrim yanî bi rastî moral min digirt. Moraleke mezin yanî. Heval yanî em tev hev re radibûn roj başê. Me xwarina xwe dixwar. Piştî me xwarin dixwar em derbasî perwerda xwe me xwarin dixwar em derbasî fîzîkê dibûn. Fîzîka xwe me diqeda perwerdeyê me hebû çar saet bû. Çar saet dikir em Me xwarina xwe nîvro dixwar. Dîsa derbasî perwerdeyê dibûn. Perwerde diqedand me, me xwarina xwe êvarê jî dixwar. Dîsa mewt bû. Tedî hevala ji me re fîlm vê dixistin. Fîlmê Şehîd Birîtan vê dixistin. Fîlmê zindana, berxwedaniya zindana de çawa hevala berxwedanî kirin. Hevalê Xeyrî di wa derê de ji te me perwerda xwe jî dît. Her rojane teqrîben me heft meha wisa me perwerde didît. Perwerdeyê ser serokatî, serokatî ji me çi dixwaze, çi dibêje, gerek em çi bikin. Me perwerde dît, piştre em derbasî ew ê bûn. Kobanê, malê birîndara li Kobanê. Derbasî malê birîndara bûm. Got heval em biçin ser kar. Her hevala ke herin ser kar, em wa derê derbasî ser kar bûm. Ez li Sirînê mam. Heft meha heta heşt meha li Sirînê me kar dikir. Li Sirînê dîsa em vegeriyan çanda xwe esasî ê mê gazî. Çima? Dedê erd hebû, me diçû em hevalê gazî bûn, me diçû erd diçandin, kemûn me diçand, me genim cehe diçand, me radikir hemî yanî bi destî xwe. Me diçand radikir, patoz dikir, me mûna radikir, nuqtê hevala hemî me bela dikir. Dar hebûn, Me mûnê dara jê dikir, dirit, tirşo, hemî tişt çê dikir me taybet sazî mê gaziya me li hevala bela dikir. Yanî wekî civakeke hindî komî ne. Niha em kar dikine, tişta em derbas bûn, birîndar bûm em niha li malê, meclisê. Em kar û xebatê meclisê dikine. Ji komîna dara dibe civînê me hene. Em diçin yanî me sebtê sebtê civînê me komîner hê ê gel tên hemî gel dawîsa gel çi ye gel çi dixwaze ev civîna hemî hevdiran çêdikin derbasî meclisê dibe em karî meclisê dikin aniha. Gazîbûna me em tu carî ne poşman im yanî me parçayek canê xwe laşê xwe mecbûr ve axê daye. Serokatî dibê çi? Dê heger çavek te tune gerek tu bi du çava kar bikî. Heger destek te tune gerek bi du desta tu kar bikî. Heger lingek te tune bi du desta bi du linga yanî tu kar bikî. Tê çi watayê? Tê watayê yanî dibê hemî tişt bes hema mêjî te heye. Zimanê te heye. Tu kanî kar bikî. Tu kanî ber xwe bidî. Ber va wî yanî tu carî em ne poşman in. Me parçayek canê xwe da bo va welatî, bo va gelî. Yanî pêwîst bike em ê hîn jî bidin û em ê bidine jî û em ê ber xwe jî bidin. Em ê berxwedanî jî bikin, tekoşînê jî bikin heta hedefa me, armanca me em pêk tînin. Tedî em ser kar bûn, hevala ku heval ku em derbasî perwerdeyê bûn. Ku heval kî hazir e, daxwaziya min bû, min got heval ez hazir im. Got va filan rojê xwe hazir ke ji bo em biçin. Em hatin, destpêk hatin, dest derbasî perwerdeyê bûn. Armanca me perwerdeyê ji bo çi em hatin? Ji bo kûrbûna xwe, ji bo zêde em xwe zengîn bikin. Em hatine perwerdeyê. Em hatin perwerdeyê ji bo seroketî ka çi dixwaze ji me, pêvanê seroketî çi ye. Ji ber va wê em hat perwerdeyê zêde xwe kûr bikin, va gelî ji bo em rêva bibin. Jiyana me nêv perwerdeyê de sibê em radibin rojbaşê saet 5:30 rojbaşa xwe saet 6a em xwarin dixwin. Derbasî perwerda xwe dibin, perwerda xwe dibînin hemî heval bi hevdir re alîkarî hevdir dikin, têdî heval hinek hen nikanin. Ê linge ê ew e, ê ser kursî ye. Em bi hevdir re derbasî perwerdeyê dibin, perwerda xwe dibînin heta saet 12. Piştî 12 em xwarina xwe dixwin, em dîsa berdewam dikin. Em perwerda xwe dibînin her rojane wisa. Gotina min dawî em wekî gazî ez Ez tu carî yanî ez ser va rêkê şehîdan ez naçim. Ser xetê Rêbertî rêka dayê ber me ser va xetê em berdewam bikime heta dope xwîn di me de hebe jî em ser va xetê bin heta em bigin armanca xwe. Em dê em e wekî tekoşerekî em e tekoşîn bikine ji bo jiyanek azad ji bo mafê Kurdan ne tenê Kurd. Kurdê Erebê çi bê bira bê em e tekoşîn bikine. Em e rêberê rêberan Serok Apo em e ji xwe re bikin mînak. Em e serî hildine hemberî qirkirina gelê Kurdistan.